وتتناوله الرفيقة روجدا دندارا الفنانة. والآن المحور الأول وهو وضع المرأة. Rewşa jin asta xebat û rêxistinbûna wê ya beriya şoreşê. Eyhan Murad Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokrat ya navçeya Girkêlekê ji xwe îro jî hezirbûna me li vê dê li bajarê Qamişlo forma jin ya ku îro tê li darxistin boneya dehemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa Rojava. Şoreşa jinê ku hate naskirin îro şoreşa Rojava careke dî vegerînin di bin nîzama desthilatdariyê de di bin nîzama diktatoriyê de careke dî jinê vegerînin jina berî 5000 sal lê bila baş zanibin bila ne di xewn û xeyala de bin. Wextê îro em bînin hejmarekî jin du roja li vê dê wextê xwe didê got îrada xwe wê nîşan bidê azadiya xwe nîşan bidê bibe mînaka jinê cîhanê teva ji ber wilo jî wê ti cara jî nikaribin îrada jin bişkênin heger jinê me di qadên şer de di qadên diplomasî de di qadê siyasî de di qadê civakî de di qadê rêxistinî de di hemû qada de îro bela bûne xwe bi rêxistin kirine wê ti cara jî nikaribin vê îradeha bişkênin di qadên perwerdê de taybet. Ji ber wilo jî îro em dibînin jin di hemû qada de xwe bi rêxistin kiriye xwe bi cih kiriye xwe pêş xistiye wê ti hêz û ti quwetê dinyayê jî wê nikaribin vê îradeha bişkênin. Careke dî em dibêjin ev formaha em serî de li xwediyê rê hevalê jin rêber Apo em pîroz dikin û silafekî ji vir heta girava Îmralî em jêr dişiyênin. Em dibê hemle me ya got me bi dest pê kirî dem dema azadiyê dem dema azadiya rêber Apo ya bi vê tekoşîna ha wê azadî destkevê azadiya her çar parçê Kurdistanê azadiya her çar parçê Kurdistanê jin ev rêxistin û ev tekoşîn wê berdewam bike heta em bêjin jinekî got bi derveyî rêxistinê maye wê ev jinê got li vê dirê îro wê sozê xwe bi şoreşa jinê re bi şehîdê jin re wê dine nîşandan û wê sozê xwe nû bikin got asta tekoşînê bilind bikin û va destkeftiya biparêzin û şoreşa jin biparêzin careke din bêjin em şehîdê vê heyvê û şehîdên tevgera azadiyê û şehîdê pêşeng yê berî 40 salî 45 salî em careke dî wa bîr tên bejna xwe li ber wa tewîn soza xwe barene dikin em bêjin şehîd namirin bijî Rêber Apo bijî jina azadîxwaz bijî şoreşa jin bijî jina azadîxwaz. Ayşe Efendi Hevseroka Sazî Malbatê Şehîdan Kobanê Herêma Firatê. Belkî ev milteqa yani bibe biryarên azadiyê bibên wesîleya destkeft parastina destkeftiyên ku niha di dest me de hene destkeftiyên elîfbaya Kurdî destkeftiyên YPG YPC Qesadê destkeftiyên mîrasê jin mîrasê şehîdan mîrasê apuciyetê ku çawa 50 sal me dest pê kir heta rojî hîro em me parastiye bibe azadiya Rêber Apo ku 23 sal navbera çar dîwaran ew qerarên ku ji vê derê armancê me ku qerarê ji vê derê derkevin yeketiya jinên dinyayê tevayî ku li dora Rêber Apo xwe biyekin li dora YPC xwe biyekin ku çawa di 19 Tîrmehê de dest pê bû şoreşa jin hate naskirin li dinyayê bela bû me jî di şoreşa Kobanê de di şerê Kobanê de me wekû jin xwe da nasîn bi parastina nirxên jin û azadiya jin me ji ber ve berxwedan kir ji ber jinê dinyayê tevayî ve me berxwedan kir. Gor wî hawî jî em dibêjin gerek jinek nemînê her kesek nüfusa xwe YPC bê nüfusa xwe azadî bê nüfusa xwe parastina Rêber Apo bê. وهو وضع المرأة ومستوى تنظيمها وعملها. ليلى إبراهيم هەڤسەرۆکا مالا ئێزیدیە لە هەرێمێ جەزیرێ ئیرۆ ئەم ڤێ فۆرمێ حازر بوونە وەک پێکهاتەی ئێزیدی هەروەهاژ وەک ئەندامە منەسەقیە ژنێ مەجلسا ژنێ ڕۆژ یا باکوور و ڕۆژهەڵاتێ سووریە ڤر حازر بووە دەست پێکە ڤێ شورەشێ هەموو. Şehîd ez pîroz dikim, her wiha li hemû Kurd ez pîroz dikim, ez taybet jî li jinê pîroz dikim ji ber ku ev şoreş bêjin şoreşa jinê ye, bi rastî jî jin gavnek giring dane di vê şoreşê de. Îro ev forma çêbûye ji bo çi kar û barê ku jinê hatiye kirinê bi rastî jî heme hat xuyakirinê ji ber ku jin jî tim em bêjin belkim nebêjin nîvê civakê me jî sêr bê civakê ye û wextê ku derfet ji jêr çêbû gavnê girîng avêtin îro em bînin jinên li di hemû sasiya de di rêveberiya de di hevserokatiyê de tê dixweyakirin. Her wiha jina Êzîdî jî û zanit tehde û zilm û zorê ku hatî dîtin heta berê jî berê vê şoreşê jî kesî Êzîdî nas nekir. Îro me jî wek Mala Êzîdî em di vê şoreşê de hatin naskirin wek saziya Mala Êzîdî di vê şoreşê de hat vekirinê. Me jî erkek wek Mala Êzîdî ye wek jin taybet em bêjin di ser pişta xwe ji bo naskirina Êzîdiyan her wiha ola Êzîdî di nav civakê de û em tim jî bi hev re em dibêjin em wek jin em bi hev re çi pêk hatî bê îro erk erkê ji erkê me ye ku em ber xwe bidin û serê xwe hildin li dijî van pîlan û dagirkerên ku tên serê me. Remziye Mihemed berdevka Kongra Star em îro 10 saliya şoreşa 19 Tîrmehê derbas dikin ku di nav de şoreşa jin hat naskirin her wiha rola jin di şoreşa Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûrî girîngiya vê platformê ku hemî rêxistinên jina xebatên jin werin cem hev di van 10 sala de çiqas tekoşîn hatî meşandin jinê bi çi rengî rola xwe lîstiye her wiha tevahî pêkhateyên herêmê bi çi rengî roja rola xwe di nav şoreşê de dane meşandin, ser vê esasê nirxandinên û him maseyên ku hatine avakirin em bêjin di heta nîvê kêlîkê ku him rewşa siyasî ser herêmê bi giştî hat nirxandin her wiha em bêjin bi xêr hatina û gotina vekirinê ku hemî endamên û mêvanên di vê platformê de hatine hazir bûn bi xêr hatina wan hat kirin her wiha em bêjin di milê masaya yekemîn de rola jin di em bêjin di bi giştî şoreşa Sûrî de ji dîrokê hetanî sîstema Be'es bi çi rengî bû her wiha jinê di wê demê de karîbû rol bilîze di heme beşên jiyanê de yan jî di beşê Xebatê siyasî de her wiha em bêjin beriya şoreşa 19 Tîrmehê jin li Bakur Rojhilatê Sûrî yan jî Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî di nav civakê de erkê xwe hebû, bi çi rengî di nav malbatê de rol dilîst, bi çi rengî di nav xebatên rêxistinî û civakî de rol dilîst em bêjin ci salên 80 de heta niha hatin nirxandin. Pêşengên jin wekî şehîdên jin ku wekî Şîlan Kobanê em bêjin Şervîn û Rûkenan mînakê tekoşîna jina em bêjin di maseyê de carekê din destkeftiyên şoreşê di dema 10 saliya şoreşê ku me da jiyan kirin. Evana heme hatin nirxandin niha jî tevahî mêvanên hazir nerînên xwe ser van mijara didin û bi vê boneyê mijarê me dewam dikin. Xebatê me jî hetanî êvarê dewam dike û em vê konferansê yan jî vê platformê carek din li tevahî jina pîroz dikin.